Jinavenda Nûçe Anas Terk TV şey baş temaşabanên heja Nûçe bû yerên ku tevahiya rojê derketine pêş em ê ji were pêşkeş bikin Bultena Şevê dest pê dike. Neh cotme salvagara 26 ana komploya navne teveyye. Gele kurdu dostin xwe hem li dijî komployê û hem jî ji bo mezinkirina pengava jirêber apora azadî amadekariyên çalakiyên mezin dikin. Konseya Serokatiya Giştiya Koma Civakên Kurdistanê jî daxuyaniyek da. Konseyê destnîşan kir ku ew ê li ber ti nêzîkatiya komploger a li dijî gelê kurd serê xwe natewînin û wiha got. Divê em li dijî komployê li her deverê pengava jirêber apora azadî mezin bikin. Konseya Serokatiya Giştiya Kecekê ji bo salvegera 26 ana komploya nihê cotmehê daxuyaniyek da. Konsey komploya şermezar dike. Şehîdên hûn nikarin roja me tarî bikin bi bîr tîne û dibêje. Em ê li ber tin nêzîkatiya komploger a li têkoşîna man û nemanê ya gelê kurd ti carî serê xwe netewînin. Em rêbera poyê ev 26 salin di şert û mercên esareteyên Îmralyê de bi îradeyeke mezin li ber xwe de silav dikin. Konseya Serokatiya Giştî di daxuyaniyê de bi berfirehî qala armanca komployê dike û dibêje. Armanca bingehîn ew bû ku Kurdan bê nasname, bê rêbertî û bê statû bihêlin. Konseya Serokatiya Giştî di vî warî de berxwedana rêbera po ya bi afrîneriya fikir xwedî derketina welatparêzên Kurdistanê û têkoşîna gerîla ya li dijî komployê dest nîşan dike. Bi vê yekê armancên qirêj ên komploya navneteweyî hatin pûçkirin. Konseya Serokatiya Giştiya Kecekê dest nîşan dike ku hêzên komploger birê û rêbazên cuda hewl didin komployê bidomînin û dibêje. Asta rojaneya dewamkirina komployê rewşa rêbera poya li êşkenceyaxaneya Îmralyê ye. Bi girtina deriyên Îmralyê li aliyekî kurd ji rêbertiya xwe bê partên hiştin, li aliyekî jî doza kurd bê çareserî tê hiştin. Doza rêbera po doza sed salê ye, wê çareseriya vê dozê jî çareseriya sed salê be. Çareseriya vê dozê jî bêyî têkoşîna şoreşgerî wê nemimkin be. Konsey civîna dawî ya komîteya wezîrana Konseya Ewropayê bi bîr dixe û dibêje. Êdî li gorî hiquqa navneteweyî cezayê li rêbertiya me hatî birîn hukmê xwe tije kiriye. Vê civînê ne çarmaye ku vê rastiyê îtiraf bike, lê ji bo mijûlkirina Kurdan politîkaya belavkirina li demê daniye pêşa xwe. Ev politîkaya Konseya Ewropayê nayê qebûl kirin. Konseya Serokatiya Giştî balê dikşîne ser hewldanên komployeke hiqûqî yên li dijî rêber apo ku rejîma AKP mehepê bi cezayên disîplînê dixe dewrê û dibêje. Rejîma faşîst a dagirkiriya dewleta Tirk bi van cezayan hewl dide biryara binpêkirinê ya dadgeha mafê mirovan a Ewropayê dayî pûç bike. Divê li rex tecrîta mutlaq al dijî rêbertiya me dewam dike, em hemû vê rastiya komplogeriya aliyê hiqûqî bibînin û asteng bikin. Konseya Serokatiya Giştiya Kecekê pengava ji rêber apora azadî ya par ji aliyê dostên gelê kurd ve hatî dest pêkirin careke din silav dike û dibêje. Em xwedî wê baweriyê ne ku wê di sala nû ya komployê de ev xebatên kurewî yên ji bo rêber apo xwe bigihînin qonaxeke din. Em bang li tevahî gelê xwe yên li çar aliyên Kurdistanê û derveyî welê dikin. Em bang li dostên gelê xwe dikin ku heta bi destxistina encamekê têkoşînê di asta herî bilind de bidomînin. Hefsiroka Konseya Revebera Keceke Besi Hozat Mevana Bernameya Taybeta Televizyona Mes Tek TV bu. Mijara Bernameya bi tevahi 26 salen kopluya nehe cotme u tekoşinal dici ve bu. Besi Hozat dest nişan kır ku bi pergala kırkırın u işkence yal İmralye li Kurdistan eji şereki gran heye u got. Pengavaj bo azadiya fizikiya rebera apo ve kadera gele kurd u gelin hereme diyar bike.
Tabii encam dışı ev kompolu ne geçti encam. Hefseroka konseri ve bera keceke besi hozat meyvana bernameya taybet a televizyona mestek TV bu. Komploya navne teve yani he cot mehe ve ke destverdana hezin serdest al rojlata navin dest nişan kır ve ha devam ke. Hezeki şoreşker, demokratik, sosyalist. Hem Kurdistan da şoreş çebibi, hem Roşlat Navin de şoreş ki demokratik çebibi. İşte hesabı, planı, konsepti, heze nevne tevi vala derbi kevi. Besi hoza diyar kır ku komplo, be pergala kır kırın işkenciye İmral Yeyal Dici Rebera Pote devam kırın u hagot. Şevaze ki tevcid, hastın seruk be tesir bikin, tekiliye seruk der ve kut bikin, seruk denge ho ne giyine gelan, jinan, mürüvati, tesiri banduriye seroku pür mezine ve dizane ve jiboy ve jim mesela çıkırın denge serok hasna kutbu ki. Fakat esastı yani biz duşay sale tecrit berdevam kirin yani. Neze usa benç sale, ben sal zedetireci işte dübecin cezaya disiplin. Ve cari ve hacettikin usa tecrit dedim berdevam kırın. Fakat esastı konseptteki dedin meşandın. Ev konsept aslında konseptteki halin heze komplo gerin. Hefseroka konseri ev bera kecek edes nişan kır kubu ve kere hezin komplo gerli dici gele kurt şare kır kırne top yekündü meşine. Ben avber her roş şare askeri heye operasyon heye şare çandı kır kırın çandı heye hozayı heye çete rehistin kırın de hazara çete ev çete hemberi gelle kurt gelle herem karani işte erişe afrin kirin erişe serikani gire spikirin yani şer hiç ne sekini duhazın ve beşim ev komplo her daim berdevam kir. Duvarı tekuşina İroyal diji komplo edeji besi hozat balki şanser giringiya pengavaj reber apora azadi. Reber apu artık bu ya rebere gelan tesire reverapu geçti dünyada berav bu ye. Usa iro ev bu ya hakikate ki maruvati. Civina Komiteya Veziran a Konseya Avrupa'yı ve ke encame ke ve tekuşine dest nişan kır u ha got. Bir yer pek naniye. Tabi hani hem çoğu ve nırkının hem usa da nırkının ev durutuye ki pırmezine. Beji işte Konsey Avrupa işte Bakanlar Komitesi de dehsale kuderiye. Neden eve yek ev tekoşine ki hat meşandım mecbur ma bıçı encam eki usa. Ditirci gridane hor rastiye devlete Türkiye'ye. Doğazar uçardı hatta naha devlete Türk hemberi gelle kurt konseptteki kırkırın topyekun kırkırın dedi meşandın. Hemu can da erişeki kırkırın heye. Hündür eve erişe kırkırın da heze nevne teviş ortak evenin. Hefseroka konseri ve bera keceke diyar kırkı evte kuşina kurevi hezin komploger tengav u teşirdike u balk şan sergiringi yavi. Yani ev riske ki usa he yani gelle meji gelle heremji kırkırın eki pır mezin ra derbas bibi. Ve hündür eve berkodaniye topiye kündü azadiye rebera bu ev fiziki hebi. Lazım işte ev bengava saleme duyemindi. Gelleme hatta naji serlingavu rastiji berhodani da ama ne bese jiboy ve mesela Bakure Kurdistan'da lazım gelleme topye gün rabe serpiya falan miting çedikin ev sezde cotmekti Ahmet'te miting çebe İstanbul'da miting çebe evci başı hecaye gerekez ki yani dıji ve şerre dıji tecrite dıji faşizme dıji kırkırına herkes gerek mesela usa wan mitingan da jiho bagre. Jiboy veji gerek yani fiziki azatkırın reberapo azatkırın Kurdistan hem kut negrin dest. Hefserokatya konseya revebera kecekeş bo salvagara bistu şeşan a komploya navne teveyi dahu yeniyek da. Keceke balkışan ser bu yerin İrol Roşalata navin de kavumun u şere cihani es yemin. Keceke des nişan kırko konakha heri gring a vi şeri komploya le dici reber apo bu. Le dici komploya banga mezin kırna pengava azadiye ya cihani kır. Ugot, biser hısna pengave ve komplo bi tevahi tek biçe.
Ev serokatya konser ev bera keceke brastatna salvegera bistu şeşana komployani he cotmeha 1998'dan da huyan yekda. Keceke komploye veke yek jimezin trin operasyona siyasiyat diroke de binavdike komploye u hezin komplo ger şermezardike. Keceke des nişandike ku komployal dijire berapo dinava gele kurd tevgera azadi u militanin ve de herseke mezin peydake. Divivari de çalakkerin hun nikarın roja me taribikin be bir tine u dibeje. Gelî Kurdistanê û Tevgera Azadiyê li ser vê xetê têkoşîneke bênav berkirin. Bi vî rengî îro ev têkoşîn veguherî têkoşîneke kurewî û rabûna herî mezin a di dîrokê de. Hevserokatiya konserê ve ber AKCK-ê balê dikişîne ser armanca komploya nav Netewey û bûyerên îro li rojhilata navîn diqewimin. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê û hêzên moderniteya kapîtalîst rêberapo û PKK li pêşiya xwe astengî dîtin û kirin hedef. Jiber ku rêbera pa û PKK zihniyeta pergala qirker mêtinger nijadperest paşverû û hevkar şikandin. Jiber vê yekê berjewendiyên moderniteya kapîtalîst ketin xeteriyê. Di serî de dewletên Yekbûyên Amerîkayê û Îsrayîl hêzên moderniteya kapîtalîst berê xwe dan qelskirina PKK. Jiber vê yekê van hêzan di çerçeveya hevkariya NATO-yê de pişkiriyeke tam û bênavberdan dewleta Tirk a qirker û mêtinger. Di heman demê de komplo bi şerê siyemînê cîhanê re hatiye plankirin û yek ji qonaxa vî şeriya herî girîng'e. Keceke dest nîşan dike ku armanceke komployê jî ji nû ve zindîkirina xiyanetkarên li nava Kurdan bûye û dibêje. Milê herî mezin ê têkoşîna li dijî vê komployê têkoşîna xurt a li dijî xeta kurdîtiya hevkar xiyanetkar e. Hevserokatî rola Îsraîlê ya aktîv a di komployê de jî dest nîşan dike û dibêje. Ji ber ku pergala moderniteya kapitalist duwarê ji nû ve dîzaynkirina rojhilata navîn de roleke bi vî rengî daye. Îro bi desteka dewletên Yekbûyên Amerîkayê û dewletên Ewropayê pêşî li Îsraîlê tê vekirin. Lê komploya nav Netewey bi awayê tecrîta mutlak dewam dike û ev jî bersiva gelek pirsan zelal dike. Ev yek bi taybetî rastiya dewleta Tirk û şefê faşîst Tayyip Erdoğan radixe berçavan û rûpoşa li ser rûyê wan derdixe. Bi politikayên xwe yên qirkirinê û nêzîkatiya li rêberapo, dewleta Tirk û Erdoğan bi awayekî zelal nîşan didin ku ew xizmetkarên dewletên Yekbûyên Amerîka, Îsrayîl û NATO-yê ne. Keceke dest nîşan dike ku ji ber vê yekê têkoşîna li dijî komployê têkoşîneke îdeolojîk û siyasî ye û dibêje. Mirov dikare bibêje ku bi pêngava azadiya kurewî li dijî komploya herî mezin a di dîrokê de têkoşîna herî mezin a heqîqet û azadiyê xwe gihandiye asta pêwîst. Têkoşîna li dijî komployê jî encex bi mezin kirin û bi serxistina hedefên vê pêngavê wê bigihe armanca xwe. Divê bi vê pêngavê têkoşîna li dijî komployê bê mezin kirin û bi azadiya fizîkiya rêberapo komplo bi tevahî bê pûç kirin. Naha jen berê xwe bidin çalakiyên dijî komploya navneteweya li dijî rêber apo li çar beşên welat û li derveyî welat çalakî hebûn. Em bi serî de berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê. Îro li Helebê jiyan rawestiya bi hezaran kes beşdarî meşa li dijî komploya nehê cotmehê bûn. Ev der Helebê. Li vî bajarê îro jiyan rawestiya. Şînên taxên Şeyh Maksud û Eşrefiyê dikanên xwe venekirin. Ji heft heta heftê salî bi hezaran kes tevlî meşa li dijî komploya nav Netewey û pergala êşkence û qirkirinê ya li Îmralîyê bûn. Meş ji pêşiya hola 8 Adarê dest pê kir. Piştî meşê li pêşiya navanda çand û hunerê ya Cemil Horo axaftin hatin kirin. Beşdaran diyar kirin ku hêzên komploger ên komployê li ser rêber apo çê kirin negihiştin armanca xwe. T
Tevgera Civanên Şoreşger ji bo şermezarkirina komploya navneteve yal dijî rêberapo doh li Kobanê dest bi meşeke dirêj ya sê rojan kiribûn. Di roja duyemîn a meşe de coşa ciwanan hêjayî dîtinê bû. Nahajiyan beri xubidin çalakiyen derveyi valet. Hünermenden Kurd ji îro li dijî komploya navneteweyî li qadan bûn. Hünermendan Slav Dan Pengava ji rêber apora azadî û bal kişandin ser girîngiya meşa mezin a 16 Mijdarê Yago wê li Kölnê bêl darxistin. Hünermendên heca, hünermendên Kurd. Tevgera Çandu Hünera Demokratik a Avrupayê li bajarê Almanya Kölnê çalakiyek li darxist. Çalakî Jibo Slavkirna Pengava Jreber Apora Azadi Pekat. Hünermend Halil Xemgin li ser navê tevçandê axivî û wiha got. 26 salin serûkatiya me di esaretê de berxwedanekî ku dinya nehatî dîtin derketî holê. Halil Xemgin diyar kir ku kesê nêzîkatiya xwedî derketina li hünermendan derxistiya holê rêber apoye û wiha pêde çû. Wî ew felsefa dest pê kir. Wî heşt hêdî hunermendê Kurd rabêjbije ez hunermendim. Ez xwedî helwestim. Ez ji bo gelê xwe dixebitim. Ez ji bo gelê xwe hunerê çêdikim. Ez dixwazim bibim hunermendê gelê xwe. Yê civaka xwe, hunera xwe yê netewî çê bikim. Hunermendê navdar bang li tevahiya hunermendên Kurd kir ku bi awayekî xurt xwedî li têkoşîna azadiya fizikî ya rêber apo derkevin. Rebera poru dwe rawşa hanay kharap ku dibin esaret da dibin tecrid da hadi granda rawşen bir siyaset medar parlamenter filozof yen dünyaya hukuk nas ki her ali ki dünyaya dost engele kur kampanya ki vasaj bu azadiya rebera bu kudes pekirine ama em bi xweş xwe bipirsin gelo em li pişt wanan nemane em li pişt wan mane girîngê em hîn bêtir hem pêşxistina vê kampanyê her rengekî hunermend jî dikarin vê bikin ahawisa vala nêlin meydana em vala nêlin em meydana tijî bikin serkeftin ji bo me ye azadiya serokê me ji heyanî dawê ve çê bibe spas dikim Li sernavê tevgera kevana zêrîn jî Bermal Çem axivî. Bi bîr xist ku gelê Kurd ev 26 salin li dijî komploya navneteweyî berxwedaneke mezin dike. Xala ku em ji bîr nekin çi ye? Weke civaka Kurd, weke eniya çand û huner. Xala ku em ji bîr nekin serokatî hîn jî fizikî di nava çar dîwara de. Ev ji bûyî me wek dibe gelê Kurd bi salayê nava berxwedanê de ama ev ji bûyî me jî rexnedayîneke ev ji bûyî me jî Hîn zêdetir dide diyarkirin ku gerek em xebatê xwe gerek ku em tekoşîna xwe hîn zêdetir xurttir bikin. Heval zanin zaten 16 Kasımê de li Kölnê ve meşekî mazin çêbibe. Weke Elniya Çand û Huner, weke Tevger Ajin pêwîst dike ku bi rastî jî em bavekê pir xurt tevlî vê çalakiyê bin. Ji ber ku em bi taybet jî weke jin, weke çand û huner em deyndarê serokin.
serokatî bi romanê xwe pêşiya jina Kurd, pêşiya jinên cîhanê vekir. Xebatên çand û huner bi taybet pêre eleqeder bû. Li Belçika ji bo azadiya fizikî a rêberapo çalakî hebû. Hevserokê nav Beletorî Orak li ser navê Meclisa Gelê Kurd a Liyejê daxuyanî da û got, heta rêberapo azad nebe, ne pêkana pisikirêkên li Rojhilata navîn çareser bibe. 25 sal berê bi komployek navdewletî rêberapo dil hat girtin û radesî dewleta Tirkiye kirin. 25 sal berê Devletin metinger, devletin dağırker ve hep peymane ki ev komplodan destekirin. Ne çötmeye dikeve sala 25 mil. De seri de em ve komploye şermezar dikin. Evet 4 salaji tu agayije tüneye. Salak beri bi peşengi ya dostin kurda jibu azadiya reberapu pengavek hat destekirin. Dve pengavek de Dostên gelê Kurd enternasyonal li seranserê cîhanê ji bo azadiya rêberapo pêkoşînek mezin dan. Ji bo wê dewletên Ewropa li kanûnê xwe li yasayê xwe xwedî derneketin. Bêdengiya wa, helwesta wa, wadixêz, şînîkên îşkencê û tecrîdê. Gelê Kurd vê helwestê qebûl nake. Eğer devletin Avrupa li nirxê xwe xwedî derkeve, li biryarê xwe xwedî derkeve, gerek bilez û bez li ser azadiya rêberapo gerek têkeve nava tevgerê. Navenda çareseriyê pirsgirêka Rojhilata navîn rêberapo ye. Em vê tecrîd û îşkencê êdî qebûl nakin. Em hemberî vê li qadan e. Di çerçeveya pengava azadiye ya cihani de li bajare Hamburgiye Almanya'yı ji kon hate vedan. Di vî konî de paradigmaya rêber apo bi zimanê Almanî tê nasîn. Bi wesîleya yekemîn salvegera pengava cihanî a ji rêber apora azadî di navbera yek û deh cotmeh de li çar aliyên cihanê çalakî tên li darxistin. Di çerçeveya çalakiyan de li bajare Almanya Hamburgiye Konin agahdarkirine hatin vedan o pirtûkên rêber apo hatin nasandin. Ji kesên ku çûn serdana kon armanco hedefa pengava navneteweyî hatin vegotin. Her wiha belavokên ku daxwazên di çerçeveya pengavê de cih dikirin hatin belavkirin. Di kon de reze pirtûkên manifestoya şaristaniya demokratîk a rêber apo yên bi almanî hatine nivîsandin hatin nasandin. Gel alaqeyeke zêde nîşanî çalakiyê da. Li gelek navendên Avrupa'ya civînên gel jî hatin li darxistin. Li Almanya, Fransa, Swîsre civîn hebûn. Gel diyar kir ku wê bi têkoşîna xwe pengava azadiyê bi ser bixin û êrişên li Kurdistanê têk bibin. Koreya başûr o ve her devlet edin. Bloka dünya jî Rusya, Çin, İran, Koreya, Bakur o çen devleti bir kıymet. Bana muhatap ve çavat karın politikalı hemberi ve canan bir binin jiber ki fikre ki uyu muhalefet heye, reyhistina uyu heye hun bivan van vasıta halet hacet adı karın bera evkin. Yani şevirmen de devleti ve de her tüm vek laboratuvar eki pek dışı olidim. Em bu horibiyat tevkerim. Em hareket eki modernin, hareket eki dinamikin em ne tere e tişti ravşa heyi, ravşa mevcut analiz dibir. Em peşengi ettim. Biraz ucalan dibeşe, dibi hun tere reyhistin gidim. Hun peşengi roşalatlar nabir. Yani, atıya kotkirin yani. Yani biz o şey, sey salını ile ki eğer alarayış başkanına edildiyse, yani tişteki hatere yedirin. Hatere bile var, var ya da
خاطره دفاسن که یعنی گلی کرد البته که 26 سال داری بود کنی برادر گلی کرد تسلیم بگرن باشقان آتو بینو تسلیم ترکیه کن اوی دلیتی که گره بود برن یکو چکای برابر که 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 جلو برابر یا بونی ون سر خطا نه ایجی هم روژب که اساسی آزادی ها ریبرتی هم وقتا میپاشت کن هم تین komplo çıma azadi hem tanın ki komplo ki navnetevi bir vakti 26 sal beri da ribera bu dil atı birdi pır green tanı da bastı bu hertin heye u lehemberi bu hertini ben bizim berkadan ekliyim ne fazla duyuyor jibo kırkırını geli kur be avaya ki sistematik jiberi de ava hatı bu ava kırın. Jiber ve ekeji evi şeri cihani seyemin denga ve vi bi komployu nehi cot nehi devletin navne tevi o de bi, hevgirtini devleti tıkra da gırkerra hevra çekirin. Eme jivana hesabı bi pirsin. Em duhazın serkeftiye ki mezin piroz bükün ve azadi reberti yıkara. Ev komploya navnetevi akreş abi hukuki emcarek edin bütün di şermezar dikin ve hem berkadana reber apu brezdari delgermi silah dikin. لستانبول کمخبات تندرستی یا گرتیگان آنام نتویی حتا لدارخستن. هف بردف که هده که جنگیز چیچک ده کمخبات ده آخوی و اشارت به بمپیکرنین لزندانان کر. جنگیز چیچک گوت جبو داوی لبمپیکرنان وره دوی ام دنگی خوال دیجی پرگالا قیرکرین و اشکنجه یا امرالی بلند بکن. به پنگاوا جبر اپورا ازادی ولید و دروی ولید آماده کارین چالاکی مزن و برفرهتین کرن. یک جوان جی سیزده جوتمه پکتی. بشیارا لدجی کمپلوی لبرخواد دن اوش با ازادی الامده کم دبن و امیتینگ اکم مزن بیل دارخستن. افده مکه پلاتفورما سازین دموکراتیک آمده کارین و امیتینگ ادکن. جبو بده هزاران کز وی روژه بری خوب دن آمده خبات اکه برفره دیمشاندن. پارلمنتر اندام و ریوه برین دم پارتی او دی بی پی مال به مال دگرن و گل ود خوینن قاده استاسیونه. جوتمه بازار یکشنبه سایه که قضا استاسیون میتینگ آزادیه هی جبو برزو جلال ال میتینگ آماده تی که بله ام بچن ام تجدید سر برزو جلال دم و بهش کنند پرسکره که گله کرد آواه که آشتیانه به چهره سر گیره روش باش ام بچن گله کرد سیاست مدار اینجن اهل باجار سرحد اینجی بانگا بشتار بونار لمتین گیکرن پارلمنتر وانی گلجان قاچماز سایی دبیجه برزو جلان لی امرالی برخودان اکه دستانی دمشینه هر کسین لدیش پولیتیکا این شر دوی سیزده جوتمه ایل آمده به. اندام مجلسا دن پارتیا شارداریا تطوان بیریوان جان بیجی وی بانگید که. دا کمپلیا نه مه سر سرکاتی شر مزار دکم کمپلیا رو رشیه راستی ام تو هلی دا قبول نکن نه قبول کن او ام همو گله خو همو جنن آزاد همو جوانان همو زاروکان هف سرکات دم پارتیا جل میرگ همیرا آرمود او اندام تجای مرال امرجی جگل خواستن کو بره سر دانه بشتاری میتینگی ببن. چهارم میتینگیمیزی بودن یمیلمک استیورم بیتون میتینگدیر. بگن جبو متینگا مزن از سیزده جوتمه کویل آمد بیل درخستن خبات جی بینا برد دومن و ایواریل نافچه سوری جی جبو بشتاریا متینگ خبات هاتن مشاندن.
nabinde her roj kesayet insanın mazlum binavan derijandın en beşin ve hasta da ve bevacu eda hem kada istasyonu il Diyarbakır'ı ve Ahmet'i hem bütün kafaya azadi edildi en beşin dafa da gele kurdu ve rüye sen rüye dünyaya azadiye ve keviye biratiye haşitiye Hed peşinde ve miting edat peşiyle emtecide tecide İbnan yemiş giyinin baş emtecide sen zamanı yapan nasname yapan çan da yapamış giyinin gider ve yüveci hem peşin daha fazla etme hem hem dünya ile par verir. Bu içi hem peşin mitinga azadi iş bu iki kuvveti peşim eğer milletlek netebek azadi avetine be ev halimden hamud valahi edane. Debele emir ve deri hem dukazın geli emelika da istasyonu daha fazla yapay eysereke bine zaman. Tatıl tümünün, zaman evan, çan davan, dilok avan, tüne de hesap girin. Tısalan ile İbraniye tecrüt ekber devam dike, hep tecrüt ahanev her röjlüle gel, ser gel, kurt giram dibe. Hem git peşin de kada istasyonu, bir gel yapara. Hem de sizde mehe, ve ne eke girin, ve ne eke mezun bütün dünyayı, daha fazla yapay eser eke, çil ve de ne bilin zaman. Devleta Almanya de politikaya kriminalizekrına kurdan da ısrardı ki do eriş polisen Almanya erişi nav Berlin'e yan komaleya kurdan kribun iroji faşistan erişi komaleya nav belekuru hosten komaleya bişavutinin. Navenda civaka kurd a demokratik yal peytekta Almanya Berlin'ej aliyehin kesin nasnamaya olan ne diyar ve rasti erişi hat koma faşist Hatın peşiyan navende ve pişti ku benzin rujandın peşiya avahiye heldan avahiye komaleye bişavutinin. Leberi ku agır berdin avahiye endamen li navende rauş fark kırın u erişkar reviyan. Hat himbun ku çil kes di komaleye de bun u agar hatıba ne hatıbana fark kırın ve komkojik pek bahatane. Hefseroke Nav Berlin'e Hüseyin Yılmaz Kuşevedin de hemen saate de diserde gırtına polisen Alman'da hat gırtın u piştire serbest hat berdan ahıvı yugot. Em jibo demokrasi u azadiye xabatin xoyen civaki u siyasi dınav çerçeveye zagonin Almanya'ya da brevedibin. Polisen ku 24 saatan medşopinin le dici kesen ku xodi hişmendiye kriyanin Mereş u Sevasene kumrov bisagi şevutandın bedeng diminin. Em veyeke kabul nakın. Yeku denge hoş veyekere nekin ji şirkin van sucane. Kesin ku hev dedin me tevambar bıkın u hezin evlekariye yen ku biçekan biser me de u saziya me de digirin. Dve devş van politikayın kriminalizekirna tekoşina kurdan berdin u erişkaran bigirin. İrol deri ki merasime oğırkırına fermandara YPJ jinda cüdihe bu. Xelke deri ki bi merasime ke girseyi şehide xo oğırkır u spart ahi. Fermandara YPJ jinda cüdi sisiye cotmehe de erişa devlet atırka dağır kerde hatı bu şehit xistin. Devlet atırka dağır ker sisiye cotmehe lisar reya kamışlu amude ve sayitek bombe baran kır. De erişede fermandara YPJ Xezal Balcı binasnav Jinda Cudi şehit bu. Cenazeya Peşenga Şoreşa Rojava bi merasimeke hat oğır kirin. Jinan cenazeya şehit Jinda, jine hoşkhaneya şehit hogir vergirtin u beri xodan goristana şehit xabat derik. Şehit namerin! Şehit namerin! Pişti rezgirtin ya endama meclisam albatin şehidan akantona ciziri, Hevi Seyit Akhvi, Ukala Tekoşeriya şehit Jindakir. Yani şehadet Jinda firmeyişan. Jibergo Jinda, dedile herkesi çiyandikir. Hezkirna khwa, kirdile hemi kesidi. Endame Kongreya İslam'a Demokratik Gari Hıstına deyir ki Halil Halilci, Jigele Kurdra Sersakhi Khwest Ugot, Emetim ilk vadil keda havreyin khwe yen şehit derkevin. Pişti vesikaya Jinda Cudihat khwandin, Girseya gel, cenazeya şehit Spartak'ı. Şehit namirin, şehit namirin, biciv, her biciri benim ruba yeri bırakın. Hay şahit, hüynanda, hay namirin.
شهیدن دوزا آزادیا کردستان لیدر و یولاتجی به مراسیمان تیم ببیرانین. ایرو لگلک ناوندن اوروپا گیریلاین کددم و دیروکن جودا ده دشهرل دیجی داگرکریا ترک ده شهید بوبون به مراسیمان حاتم ببیرانین. امیر جی شخصی وادی روشان سلام ارزا شاید من امکاری چاکتی ها پدایی که هم بیراین شهید فاطمه جی سارا توهدان و روکن سرال مرسین پدایی ایلمی چکرم بیسان به کورتا اسکری اکانسی ها اتگید آر نوحاد درسون آزاد باز پیلو İsa şerri kovunda ekrada eylem çekti. Ayın İlkan Özgür Hela çekti. Ben de şahsen bu şehirlerime gireyim de. Hemen şehirde Kürdistan'a, hemen şehirde Kalkı, Cardo Gürtel'in ve Natal Beroğlu'nu tanıdı. Amsaro Kencan Bakşane, Cibor Rojan Reş, yek bi yek be nişana serkeftini ve hatımında kırın. Ser navi şehit Erdal Şahin, Roşat Zilan, Ardem Ararat, Berfadan Buyi, Togır Botan, Rinas Civyan ve Bernada Ahmet Ekriye. Ez de bizim şehit namirin, şehit namirin, şehit namirin. اون شوق هری رونیا لدوره بر آبو بود پیام که مزن پیام او بود و تس و جن ندیجی ری بر آبو گلی کرد و گلی لین آزادی کردستانی بی برسیب نمینه Kampanyaya Nanu'dan A Dem Parti devam dike. Hefseroke Dem Parti Tuncer Bakırhan de çerçeveye kampanyaya de le Bursa'ya bu. Bününerin reksinin civaka sivilre hata gel hev. Tuncer Bakırhan nıkaşen liser destura bingahin A Nuji nırhandın kır ugot. Emci müzakereyan re vekirine le heke nebe emci tekoşineke mezim rejihane. Hefseroke gişti yeden parti Tuncer Bakırhan de çerçoveya kampanyanan u adalet edel Bursa'ya bu. Tuncer Bakırhan uşandaya pere Berya Civina gel al Osman Gazi bününlerin saziyen sivil reciviya. Hefseroke den parti Balkşanser Zeydebuna kriza abori ya li Türkiye ugot Livi valati teni reyek heye ku li berçavan beygirtin. Hune bireyhistin bibin, hune khurt bibin. Emmun şade yek tişti ku hınarda kirin. Evji Bertilal Bajari New York'e bu. Dehman demede Balefren Biçek u Bemrov dişinin velatin cihana seyemin. Le em kaji ithal dikin. Tuncer Bakırhan de devama ahaftına khode Balkşan ser nikaşin destura bingeyin ku desilat kiriye rojev. Bebir xist de demek ede ku luvalet kriza siyasi abori u civaki her diçek kurtır de be desilat dibeje em destura bingeyin anu çekin. Hefseroke Dem Parti u hagot. Başe, em destürek bingeyin a sivil çeybikin. İcar ve destura bingeyin anu de, ve zmane Kürdi bu avaya ki azad bebkaranin. Kürt, feri zmane xoay bibin, u perverdeyi bibinin. Le eger hun, de destura bingeyin anu de bibeşin, bila ez 5 salin dinji deslattariya xoay bidominim, duborin. Ez yendin nizanim le, emveye ki bitu avay kabul nakin. Pişti civina bisaziyan ra Hefseroke Dem Parti Tuncer Bakırhan, le navçaya Osman Gazi hitabi gelkir. Üretme aileyi geçindirecek bilerek yapıyorlar. Emek yap. Komek rojnamavanin Avrupi u Kurd li ser banga rojin u inisiyatifa rojnamavanin Kurdistani çun Süleymani heyet li dici erişin devleta Tırka dagirker bi sazi u aliyen cudara hevdidinan pek dinin. Şanda ve evvari bi valiye Süleymani heval Ebu Bekir re civiyan.
Rojnamevan Gülistan Tara u Hero Bahadin 23 tabaqı da encama erişa devlet atırka da gırker al navçıya Süleymani Seyit Sadık'a hatın katıltı gırın. Komek ji rojnamevanan li ser banga rojnamevanên jin ên Kurdistanê û inisiyatîfa rojnamevanên Kurdistanê ji bo balê bikişînin ser êrişên li dijî rojnamevanan çûn Silêmaniyê. Şandeya ku ji rojnamevan Alis Magar, Emma Udrey, Diler Ekreyî, Hindirîn Faraj Mehmed, Jalan Ziyayî û Devrim Alpbek'te îro li gel waliyê parêzgeha Silêmaniyê Heval Ebubekir civiyan. Di civînê de rewşa rojnamevanên li Herêma Kurdistanê û metirsiyên li ser wan hatine guftûgo kirin. Şande di rojên peş de serdanên xwe li gelek cih, sazî, rêxistin û partiyan re bidomînin. Ev serdan bi armanca piştgiriya bi rojnamevanên di bin gefa êrişa dewleta Tirk tene de tên pêkanîn. Tê payîn ku Şande di dawiya serdanan de li bajêr daxuyaniyeke giştî bide. Bele temaşavanın heyecanı, ama gahaştın davya nüçeyin şeve şevbaş.